Ji qadên Parastina Medya dem baş guhdarên hêja, bi xelekekî nû ya bernameya Riya Heqîqetê em carekî din bi hev re ne. Di xeleka bernameya xwe ya vê carê de em ê li ser têgîna aborî rawestin. Ji bo ku em bikaribin vê têgînê bi hev re binirxînin, ji endamê Akademiya Zanista Civakî ya Abdullah Ocalan Heval Xebat Dîcle li gel me amade ye. Heval Xebat hûn bi xêr hatine. Spas dikim. Heval Xebat ji xwe cara din ê jî em li ser têgîna aboriyê rawestiyabûn. Ez dixwazim em derbasî mijara xwe bibin, pirsê xwe yê ku di rêzê de bibin. Em dixwazin vê pirs bikin, yanî em tewriya Karl Marx ya xwe dispêra aboriyê çawa dikarin pênase bikin, çawa dikarin binirxînin? Ez dibêjim di vê mijarê de nirxandin û nerînê we em bigirin baş dibe, kerem bikin heval Xebat. Bêguman dema mijar bû aborî, bê ku tu Marx binirxînî, mijara Marx, Karl Marx baş fêm bikî, tu rast nikarî şîroveyên esasî bikî. Çunkî Karl Marx di vê mijarê de bi yanî kevirekî mîhengê ye, yanî ê esasî ye. Berî Karl Marx jî li ser aboriyê sekinî hebûn. Marx jî hinek ew şîrove kirin, bi rengekî nû nirxand. Wana taybetî li ser ên burjuvayan, sermayedaran disekinî. Marx ji alî karkeran ve li mijarê mêze kir, ji alî bindestan ve li mijarê mêze kir û ji nû ve şîrove kir ji bo vê destpêkekê. Ew mêzekirina Marx bû sedem ku em jî Marx ji xwe re esas bigirin. Ji ber wê Karl Marx ji bo me jî kesayeteke ku em ji xwe re mînak digirin e yanî. Feqet bi em bêjin bi agahiyên nû, bi şîroveyên nû, bi sersekinandinên nû yên Rêbertî mijara nêzîkatiyên Marx de hinek rexneyên me pêş ketin. Em dîsa bêjin mijar hesas e. Carna wekî ku Marx, Karl Marx giştî şaş e, giştî şaştî kiriye, pêwîst e bidin aliyekî, na, bi wî rengî ne. Lê me derbas kiriye. Derbaskirin tê çi wateyê? Demekî te hinek ji wî girtiye feqet te hinek ji lê zêde kiriye. Ê derbaskirina tiştekî jî li ser esasê rexneyan çêdibe. Yanî hinek rexne dibin tu derbas dikî. Niha di vir de du rexneyên me esasî derketin. Yek, Karl Marx bi nêzêkirina çînî, sinifsal baxiş dibêjin, bi nêzêkirina ser esasê çînayetî, ser sinifê li dîrokê meze dikir. Aborî bi vê esasî girt. Niha di teoriya Marx de dibêje ku hemû dîrok şerê navbera du çîna de ye. Em hem îro na wisa nabêjin. Em dibêjin ku şerê çîna piştî şaristanî û dewlet derket şûn de dest pê kir. Dem bajarvanî, dewlet û çînayetî bi hev re derketin. Pekî berî wê ye? Berî wê ye nakokiya di civakê de tune bû. Hebû. Berî wê ye dîrok nediherikî, dîroka esasî hatî çêkirin li wê derê bû. Em dibêjin ku dîrok erê di nav du xetan de têkoşînek e. Ew ji xet yek xeta şaristaniya demokratîk e, pêşengtiya ve jin dike, jin dayîk ve ava kiriye. Ema hemû hêzên li hemberî desthilatdariyê têdikoşin endamê parçeyê vê heqîqetê ne. Şaristaniya demokratîk. Li hemberî kê vê têkoşînê dimeşînin? Erê, şaristaniya navendî. Li hemberî şaristaniya navendî. Ji ber wê jî em dibêjin ku nêzîkatiya bi sinif yanî bi çînayetî dîrokê digire dest teng dimîne. Hemû rastiyan heqîqete nikare pênasê bike. Yek ew e. Ya duyemîn jî di nêzîkatiya Karl Marx de li ser vê esasê her tişt bi aboriyê şîrovekirin derket pêş. Yani wisa kir ku em bêjin dîroka siyasî û dîroka civakî faktorên ku tê de henî, sedemên ku tu vir de pêş dikevin hemû dîroka civakî û a siyasî de dan aliyekî her tişt bi aboriyê îzah kir. Niha va ne aborî ye. Va ya dibêjin ekonomîzm yani aborî dayîne pêş. Bi rengekî din em bêjin çi? Îndirgemecilik dibênin. Yani her tişt daxist tiştekî yan jî her tişt bi tiştekî şîrove kir. Ew nêzîkatiya ekonomîzm ne ekonomî bi xwe ye, ne aborî ye. Di Marx de tiştê em rexne dikin yek a esasî me got va mijara ye. Ya duyemîn jî yani va tabî dibe sedema ku tu dîrokê kem binirxînî, teng bigirî dest û çareseriyê jî teng ava bikî. Ya çareseriyên teng bibînî yanî. Mesela bi vê nêzîkatiyê Marx wekî temel bîrim yanî awa xwe, fikr û felsefe xwe de. Yekaneya esasî wekî ekonomî girt dest. Ê gorî we dema te dîrok şîrove kir tu çi dibêjî? Tu dibêjî çare di kur de ye? Çare xwe gihîştandina dewletê de ye. Xwe kirine îqtîdar e. Ancax tu dewlet û îqtîdarê bi dest bixînî tu bi wî rengî dikarî ku xwe bikî hêz û xwe bibî alîgirê bindestan, dikarî pirsgirêkê bindesta çareser bikî li ser navê wan êdî aboriyê bi rêva bibî. Hema rê û rêbaz dîsa yê desthilatdarî û dewletê ne. Tenê diguherine. Zaten Marx di wir de jî şaştiyeke esasî kir. Got, yanî Marksîsta em bêjin ew şaştiya jî kirin. Got em dîktatoriyê bigirin, em bikin dîktatoriya em proletaran. Yanî tarz jî neguhart. Rêbaz jî neguhart. Amûr jî neguhertin. Çunkî te yek rengî meze kir, te bi rengekî dest girt, bi çavê ekonomîzmê te dîrokê meze kir, çareyên tu diafirînî jî Bi vî rengî pêş dikevin. Mixabin ew mijara rexneyê ji ber wê jî Marksîzmê pirsgirêkeke wisa jiyan kir. Di 150 salî jiyan kirî de Marksîzmê pirsgirêkeke esasî ya bi vî rengî jiyan kir. Ji ber ku bû dewlet û îqtîdar nikarî ku armancên xwe yên esasî rojekê dewletê û çînayetê ji holê rake pêk bîne. Ha hinek şîrove dibêjin ku eger Marksîstan destpêkê bigotana ku em çînayetî ji holê rakin civaka komînîst bi rengekî ava bikin, wê rengê jî dewlet û îqtîdara heyî wanê ji holê rakiribana. Ew jî rastiyek xwe ye. Niha ji bo vê mesela Rêber Apo çareseriyekê çawa pêş dixîne dibêje yek dewlet û yek demokrasî. Ji bo van nakokiyê Marksîzmê jiyan kirî em jiyan nekin. Yanî em ê ji aliyekî ve demokrasiyê xwe pêş bixînin, ew çi ye? Ji alî aborî ve jî, ji alî jiyanî ve jî, ji alî rêvebirinê ve jî, alî siyasî ve jî. Civaka bi xwe bi xwe rêve bibe, têra xwe bike. Em ê car ji yek alî de vê bimeşînin, alî din de jî em ê bi dewletê ve çawa jiyan bikin, çawa têkoşîn bikin, çawa ruxmî ku dewlet hebe hebûna xwe bidomînin, em ê vê yê bi hev re bimeşînin. De ger me wisa kir em wê nakokiya Marksîzma ya 150 salî şûnda li ber çava hatî derketî ber çava em jiyan nakin. Ji alî Marksîzmê ve yek nakokiya esasî vaya bû. A duyemîn a duyemîn ji bo Rêber Apo tiştê herî esasî jî ew e nêzîkatiya Marks a nirxê ye. Teoriya nirxê ye, değer teorisi. Marx nirxê diçe bi patron û îşçî yanî karsaz, karker ya jî patron û li hemberî wê jî karker. Bi van herdûna ve gire dide. Yanî nêzîkatiya Marx de bi vî rengî dema te dîrok şîrove kir tu dibêjî ku eger karkeran li hemberî patronan serî hildan wê bibe tabî karkerên ku xwedî hişmendiyekê behsa wê dike yanî karkerekî ji rêzê ne proleter wisa ye. Dema wana serî hildan wê pêşiyê li civakeke nû vekin, ê pêşiyê sosyalîzmekê vekin. Fakat di vir de yanî ew nakokî mesela hinek pirsan tîne bîra mirov. Yek, yani Marx, Marksîzmê de çima hiç nehate pirsîn ya ewên xwedî amûrên berhemanînê, üretim araçlarının sahipleri yanî burjuva roja me îro. Ew amûrên xwe ji ku derê anîn? Ên destpêkê ji ku derê anîn? Yani wana mesela îqtîdarek ava kirin, dest danîn ser, dest danîn ser keda jinê, dest danîn ser civakbûyînê, civakbûyîn belav kirin, îqtîdar ava kirin, devlet ava kirin. Vana te ji ber çava ew kirin sankî ji dayika xwe bûne ji hewa ji erd û ezman ji wan re amûrên berhemanîne barîne. Wisa nabe. Ya a duyemîn ji pêvajoya kapîtalîzmê de ji wisa ye. Sermayeyê destpêkê ji kur hat. Sermayeya herî zêde ji ku derê kom kirin? Çûn dewlet dagir kirin, şey welat dagir kirin, biborin dewlet ne, dewlet tune. Welat dagir kirin yanî. Çûn welat dagir kirin. Çûn li Afrîkayê însan kirin kole, çûn li Amerîkayê çermsor hemû kuştin, qirkirinê re derbas kirin. Keda wan, nirxê wan, çavkaniyên wan wan ser erd bin erd hemû destesan kirin, dest danîn ser anîn. Yanî ji xwe ber wisa aborî burjuvayekî derketî holê tune. Înca karker jî bi heya dawî bi patron ve giredayî ye. Heya dawî. Niha dibêjin hinek cara karkeran serî hildane. Rast e hildane, serî hildane. Îtiraz kirine. Hinek cara encam jî girtine. Feqet vana tenê ne ji ber nakokiya patron û karker e. Ne ji ber vê nakokiyê. Nakokiyên civakî jî hene. Nakokiyên rêvebirinê jî hene. Em mesela Rûsya binirxînin. Mesela Sovyetan erê karker proleter şoreşek ava kirin ema di esasê xwe de ê berxwedayî ne tenê karker bûn. Civak ji alî rêvebirine de jî xwe birçî hîs dikir. Dixwastin xwe bi xwe bi rêve bibin. Civakeke ji alî hişmendî ve xwe pêşxistî jî hebû. Ne li ber çav bû ema hebû. Kîn û öfkeyeke pir mezin a kombûyî hebû. Yanî însan nikare bêje tenê bi karkeran ve giredayî bû. Marx wana wekî ku mutefîkên karkeran girte dest. Ew jî nêzîkatiyekê şaş e. Ji bo wê Rêber Apo dibêje formîla esasî çi ye? Formîla esasî em nebêjin em ê bibin proleter, em ê bibin karker. Dibêje a esasî proleter jî karkerbûyîn jî di esasê xwe de nirx ava kirî firotin e. Xwe bi patron ve giredayîn e. Em li hemberî ve derkevin. Em nebin karker. Em nebin proleter. Em li hemberî ve derkevin. Ew ne wê wateyê ku em kar nekin, em em nebin karkerê ku bi aqil bi bi hişmendî. Ne wê wateyê. Ema em xwe nekin amûrê desthilatdarî. Em xwe nekin amûrê dewletê. Em nebin parçeyekî kapîtalîzmê. Ji bo wê jî pêwîst e em li hemberî ve derkevin. Ji bo wê em keda xwe bi kapîtalîstan nedin xwarin. Em xwedî li keda xwe derkevin. Em aboriyeke nû ava bikin. Li ser esasê din şîrove bikin û wê yê derxînin. Niha di nêzîkatiya Marksîzm de mixabin nêzîkatiya karker û ew ê wisa ye, nêzîkatiya nirxe de jî me got pirsgirêkek heye. Nirx bi xwe berhemeke civaka dîrokî ye. Yanî ê ku nirxe ava dike ne tenê karker e. Tu bêjî keda karker tenê nirxe ava dike ew kem dimîne yanî. Wê gavê ew karkera ke têr kir, ke xwedî kir, ke anî roja îro. Yanî ka keda dayikê li ku ye mesela? Ew tê hesabkirin, nayê hesabkirin. Peki ew karkera kujan mijarê de em bêjin pispor e? Em bêjin pêlavekê çêdike. Ka keda hostayê wî fêrî wî kirî? Ka hişmendiya aqlê civakê di wê mijarê de pêşxistî? Ma teknîkek bi serê xwe derdikeve? Na. Ew jî fêrî teknîkekê dibe, ji hostayê xwe fêr dibe. Hostayê wî jî fêrî wê teknîkê bûye, ew jî ji hostayê xwe fêr bûye. Yanî ew nirx bi wî rengî tenê keda karker ew qas saeta hez kar kir, di encamê de nirxek derket. Bi wisa nabe. Ew di Marksîzmê de ew şaştiyeke mezin e. Kemasiyeke mezin e wisa bêjin. Ya duyemîn jî Marx dema dibêje ku em karker nirxê ava dike, patron jî wê nirxê fiyatekê dixe ser yanî karê xwe dixe biborin karekî dixe ser û fiyatekê diyar dike difiroşe. Û hema te kar û ücret û fiyat diyar kir tu dikarî hemû sirriyet kapîtalîzmê pê bihesî, bizanî. Rast e keda Marx di famkirina birêveçûyîna kapîtalîzmê de pir zêde ye. Marx da bi me da zanîn kapîtalîzm çawa pêk diçe, kapîtalîzma heyî çawa pêk diçe, çawa xwe rêva dibe, çawa qazanç dike, çawa însanan dişelîne. Vaya çawa diziye dike, Marx vaya raxist ber çawa. Ama wekî ku te va sîstema zanî tê kapîtalîzmê çareser bikî, ji kapîtalîzmê xwe rizgar bikî, aborî di bi vî rengî tê bizanî, ew şaştiyeke mezin bû, ne wisa ye yanî. Niha Marx dibêje tu meta tu ancax bi keda karker tu dikarî nirxê wê guhertinê bizanî. Yanî fiyata metayekî tu dikarî bi keda karker bizanî. Peki di civakê de tiştekî nebûyî meta mayî? Tiştekî nebûyî ne meta nemayî. Her tişt bûye meta. Peki em gorî vê mantiqê mezekin. Îro jin bi her parçeyê xwe tê firotin. Ew parçana de ew tiştê bûyî meta de keda karker heye ma. Dagirkeriyê işte dest daniye ser civak parçe kiriye. Civakbûyîn parçe kiriye, ahlaqa civakê parçe kiriye. Ne wisa be nikare jinekê parçe parçe bifiroşe. Niha mantiqê Marx menzekin em bêjin ku fiyata dayî jinê. Di wir de nirxa karker dayî çi ye? Yanî jin ji bo ku bê firotin karkerekî ked dayê wê ye. Karkerê wê jinê dayika wê ye, dayika wê ked daye ew jina bê firotin yanî tiştekî wisa heye. Yanî ne ji ber wê. Me got ya nêzîkatiya ekonomîzm nahêle ku tu giştî pirsgirêkên di nava civakê de taybet jî ji hevverişîn, ji hevbelabûyîna civakê fêm bikî. Bêahlaqiyê di civakê de pêş ketî nahêle ku tu fêm bikî. Ji bo wê em nikarin mijara meta jî, mijara guhertinê jî wekî Marx mêze bikin. Çunkî ew nêzîkatiyeke ekonomîst e, teng e, mijarê hinekî jî bi qavramên wekî ên aborî îro derdikevin. Kar, faîz, îşte em bêjin fiyat, bi van tiştina girtine dest e, ew kêm e. Bi rastî civak gorî min wê alî de te mêze kir ji Marxistan ji Marksîstan baştir dizane mijarê. Mesela tu gundiyekî dipirsî tu dibêjî tu yanî cotkarekî mesela tu dibêjî va berhema te anî va genima te ew kir na dibêje ji dê û bavê me ma dibêje. Me ji dê û bavê xwe girt dibêje. Tu cara nabêje min anî. Dibêje rizqê Xwedê dayî me ye dibêje. Dibêje hemd ji şükür ji Xwedê re ew rizqê Xwedê dayî me. Nabêje min kir. Çun rast e. Wî nekir yekî. Ew toxim çawa tê neqandin. Hil bije dayîkê destpêkê ew fêr kiriye. Mesela destpêkê genimê destpêkê em bêjin toximê destpêkê tova destpêkê wê dayîkê diyar kiriye. Çawa tê çinandin, çawa tê çinîn hemû dayîkê fêr kiriye mesela. Civak veye dizane çawa hatiye avkirin, çawa ked ketiye, keda daw dê û pîra ew axa çawa hatiye bi dest xistin, çawa xwedî li axê derketine, wana giştî parçeyên civakbûyîne ne. Wana baştir ez bawer im fêm kirine mijar. Yanî wana baştir fêm kirine. Ema di marksîzmê de sankî ji hewa de, ji ezman de bariye, ji nişka ve derketiye ber çavê me, em wisa dinirxînin. Niha va ne wê wateyê tespîtê Marx şaş e, ne wê wateyê. Rast e, wekî Marx gotiye, di ke di hesabkirinê de vaye tê esasgirtin. Ema yanî pêwîstiya meşrûkirina kapîtalîzmê tune bû bi rastî jî. Bi vî rengî Marx ew çawa kar dike? Yanî em bêjin tiştekî teknolojîk. Va makîne çawa kar dike? Otomobîl tu gazê dixî, yax dixî, nizanim çawa bi kar dikî. Marx çûye vaya gotiye. Ê pêwîst dike tu wê meşrû bikî yanî çawa kar dike bila wisa kar bike yanî. Ha Marx gotiye ki em tespît bikin belkî em jî gorî xwe bidin karkirin. Em ji bo xwe bidin karkirin. Ema şaş e yanî. Me mînaka otomobîlekê da. Ê xwezayê qirêj dike, însana bê hereket dihêle. Dibe mesref. Şaş e yanî ew makîna bi binî de şaş e. Nahêle ku însan di nava liv û tevgerê de bin. Yanî Marx jî pêwîst ewqas pêwîstî hebû ecaba kapîtalîzm pergaleke çawa ye çawa bi rê ve diçe. Pêwîstî bi vê hebû tune nebû nizanim. Feqet tiştên gotî çawa bi rê ve diçe erê rast gotiye wisa bi rê ve diçe. Eynî wekî Marx gotî bi rê ve diçe. Yani di vî alî de pirsgirêk tune. Kapîtalîzm eynî bi wî alî rê diçe. Bi rê ve diçe feqet ew ne ew e ku yanî em civakê aboriyê bi vî rengî nikarin fêm bikin. Ew ne aborî ye. Aborî me ku tiştekî civakî ye. Em dikarin vê meselê wisa jî ew bikin, niqaş bikin. Ji ber vê sedemê ku ew krîzê di nava civakê de tê jiyankirin baş nayê zanîn. Yanî nayê tespîtkirin. Îro krîzeke pir esasî bingehîn heye. Ji ber vê nêzîkatiyê tam baş nayê fêmkirin. Belkî pirsgirêkeke berhemanîna kem, berhemanîna zêde têye fêmkirin. Ne wisa ye yanî. Esasê xwe ne ev e. Heval xebat we jî bal kişand ser yani krîza aborî. Bi rastî ji roja me yê îro de ji ber krîza yani gelek qadên civakê de krîz tên jiyankirin. Yek ji wan krîzên sereke jî krîza aborî ye. Yanî em vê krîza aborî çawa dikarin pênase bikin, çawa dikarin bigirin dest? Di vê mijarê de nerînê we em bigirin kerem bikin. Niha a rast me cara din jî gotibû kapîtalîzm ne ekonomî ye. Yanî em vê wekî yanî tu amên tu yekî em vê ye fêm bikin yanî kapîtalîzm ne ekonomî ye. Pir cara çunkî wekî ku dema te got kapîtalîzm mesela di civakeke de jî di nava hevalên me de jî di qada akademiyan de jî dema te got kapîtalîzm her kes hema dibêje van mijara wisa sankî mijareke ekonomiyê ye tenê ekonomî ye her hinek dibêjin ez matematîka min jî zayîf ez jê fêm nakim ne wisa ye bi rastî jî alaqeyê kapîtalîzmê ekonomî ne ew. Me cara din nirxandibû em nekevin vê mijarê. Kapîtalîzm çi ye? Li ser kede, li ser. Bazara heyî bi armanca karkirinê, bi armanca karkirinê destdanîna ser yekdestdarî avakirine, tekel avakirine. Kapîtalîzm sîstemeke wisa ye. Ji ber wê jî li ku derê kapîtalîzm hebe, li ku derê tekel hebe, ji bo ku her karê xwe difikire dizî heye. Yanî Rêbertî di parêznameyê de hin hinek cîhan de dibêje 40 haramîler. Çîrokeke bi tirkî 40 haramî, 40 haramiyan heye. Di wir de ew 40 haramî rêya însana dibirin û di kervana wan de çi malê wan heye desteser dikin ji xwe re dibin. Yanî îro wê demê yanî di wê çîrokê de 40 haramî tenê di wî bajarî de di wî welatî de hene. Îro yê ku nebûyî 40 haramî nemaye yanî li her derî dizî heye. Di bin dewlemendiyê de jî dizî heye. Mesela rexneya me li ser Weber jî, Weber gotiye di ruhê kapîtalîzmê bi eleqayê wê bi protestan, baweriya protestaniye heye. Rexneya me di vê mijarê de jî wisa ye. Baweriya protestanî jî, baweriya îslamê jî vê diziyê baş tespît nakine. Heta dibêje tu çi qas kar bikî xwe mesela di îslamê de jî pir dibêje, di protestanê de protestanî de jî dibêje çi qas kar bikî, çi qas qezenc bikî ew qas bi dilê Xwedê ye dibêjin. Çi qas pêşiya ew e vedikî yanî pêşiya kapîtalîzmê bi vî rengî tê vekirin. Civaka berê wisa nêzik nedibû yanî. Nedigot em qezenc bikin. Civaka berê digot ku em têra xwe dest xwe de bigirin ema em a zêde belav kin, em bi hev re jiyan bikin. Ji ber wê yanî ev nêzîkatiya ku kapîtalîzmê pêş xistî esasê xwe de dizî ye. Peki heval Xebat te behs kir, yanî ev nêzîkatiya kapîtalîzmê yanî rê li pêşiya civakekî çawa vedike? Mesela em lê meyze bikin, yanî di nava civakê de di astekî pir jor de dewlemendî, di astekî pir jêr de jî feqîrî tê jiyan kirin yanî. Mesela Rêbertî di paraznameyê xwe de dibêje divê moriyek bîle karê ku bike heye yanî. Ji bo wê jî mesela ev mijar meriv çawa dikare binirxîne? Bi rastî jî yanî di xalên û çin yanî di xalên ew in ez dibêjim girîng e yanî nirxandina vê ez girîng dibînim. Rast e. Yanî esasê xwe de zaten ew tekel yekdestdariya ku em dibêjin çi ye? Ji hev verşandina civakê ye. Yanî dema aborî xirab bû, dema kapîtalîzm kete devre aborî xirab bû, pê re civak jî xirab dibe. Dema civak xirab bû, zaten pê re bêkarî dest pê dike, bêahlaqî dest pê dike, civak bêpolîtîka dimîne. Çünkü Rêbertî ji bo aboriyê gotibû çi? Aborî hebûna civakê bi xwe ye, bi hebûnê ve girêdayî ye. Tiştekî hebûnî ye, varoluşsaldir ye. Bi rastiya civakê ve girêdayî. Me got çi? Xwe têrkirin e. Xwe ber rengekî ji bo xwe berdewamkirinê ye. Yani bê aborî civak nayê fikirandin. Aboriya civakê jî li ser esasî komîna ye. Aboriya civakê li ser esasî komîna ye. Ji ber wê kapîtalîzm, dîroka kapîtalîzmê însan dikare bêje ku dîroka hilweşandina ekonomiya komînê ye jî. Dîroka hilweşandina ekonomiya komîna ye. Tabii çi derket holê dema te civak xira kir wê aslında dîsa mijarê em dîsa bi mijara birçîbûyînê ve gire didin. Em dibêjin işte aborî zayîf bûye, însan maaşa wan kêm bûye. Na na, vana parçeyekî biçûk in bi rastî jî. Di esasê xwe de îro bi rojan jin tên kuştin bi vê mijarê ve giredayîn bûyîna xwe heye, ewa xwe heye. Dizî di nava civakê de ew qas tiştekî ji rêzê bûye, bêahlaqî ew qas tiştekî ji rêzê bûye bi vê mijarê ve giredayî ye. Çünkü yek li cihekî ji tenê ji bo karê xwe bi tonan, bi hezaran tonan berheman bîne birijîne bavêje. Ama ji alî din de ji bêje qitliq heye, bêberhemî heye û ji her duyan ji sûd wergire, wê civak li ser vê xira dibe bi rastî jî. Niha rastî min salan, salan salan berê cihekî de xwendibû, digot ku şîrê rojane tê rijandin, tê valakirin. Têra ê rojane tê rijandin, têra salekî hemû zarokên Afrîkayê heye. Kapîtalîzm pergaleke wisa bêrehm e yanî. Ji ber ku hinek din zêde kar bike, ew fiyata wî şîrîn danekeve, ew şivana, ew cotkara, ew gundiya hinekê din dewlemend nebe, ji karê xwe, ji keda xwe, ji karê dike sûd negire, tenê ji bo kapîtalîst kar bike, bi tonan şîr dirijîne ji bo ku ew fiyata wê danekeve. Li hemberî wê ji hemû Afrîka zarok bi milyonan zarok rojekê bardagek şîr, çi bardagek şîr belkî dewlemendiyeke ji bo wan, nikarin avekê jî vexwin. Nikarin avekê jî vexwin. Yanî ew nakokiya kapîtalîzmê însan di van mînakna de jî dibîne. Çunki pergalekî me got ya diziyê yanî. Di dewlemendiyê de jî însan wê diziyê bibîne. Dema em vê dibêjin wisa nayê bila neyê fêmkirin. Mijara me Rojava de jî niqaşekî wisa derket. Sankî em dibêjin bila hemû gelê me feqîr be. Diziyê ya dewlemendî. Însan wisa fêm dikin ki bila her kes feqîr be. Na. Bila her kes bi hev re berhem bîne, bila her kes bi hev re bike, bila her kes bi hev re jî bixwe. Zêde tînin bila zêde bixwin. Zêde diafirînin bila ê wan be. Çi qas jiyana xwe rehet bikin ji bo ku karên cuda bikin ew qas baş e. Çi qas dewlemend bibin, serê wan rehet be, stresa wan kem be, jiyana wan xweş be, ew qas gorî pergala me ye. Ew qas em dixwazin yanî. Wê tiştên baştir bike, wê tiştên xweştir bifikire. Çi qas fikirî ê ew qas baş pêk bîne. Ew ê civakê xweşiktir bike, kes ne li hemberî ve ye. Ema dewlemendiya yek alî nabe, ê ku em li hember in ew e. Di vê pergala kapîtalîst heyî de her kes bi hev re dewlemend nabe, ne wisa ye. Dewlemend rê nadin hevdu. Çima me got yekdestdarî? Yekdestdarî çi ye? Tu reqabeteke wisa pêş dixînî ku tu yê din têk dibî. Malê wî jî destê sar dikî. Dewlemendiyê ku bi hev re nebe, ne dewlemendî ye, dizî ye. Ê ku em dibêjin ew e. Nexwe civak bila bi hev re dewlemend bibe. Ve pergalê dewlemend de jî bi rastî jî civaka destpêkê vana qebûl nekirin yanî. Çima gotiye civaka destpêkê komînal jiyan dikir. Vana qebûl nedikirin. Rêbertî car di ciyekî de dibêje vana wekî mişkekî di kunekê de ji nişka ve derkeve bibe mişk bibe piskekî ku her kesî dixwe. Mişkê ku êdî piska dixwe. Kapîtalîst wisa ye yanî. Ji nava civakê derket civakeke wisa bi hev ve giredayî, aboriyeke bi hev ve komînal hebû, van însanên ku çavbirçî, çavê wan li pera, bi faîzê û bi tefe û bi dest destdanîne dixwastin xwe dewlemend bikin, civakê wana ji xwe dûr dixistin yanî. Bi rastî jî hinek hinek civakên wisa mayî hene li derdora gunda. Tefeciyê gunda mesela xwe vedişêrin tefecîtiyê dikin. Niha li bajarê ne wisa ye. Hema derdikevin meydana dibêje ez tefecî me ji te re pere lazim e ez bidim te. Ema li gunda bi rastî jî bi dizî dikin yanî. Çunkî civak qebûl nake, davêje dervayî xwe, dibêje va bêehlaqî ye. Qebûl nake, civakê esasî wisa ye, qebûl nake vê ye. Feqet îro çi bûye ew tefeciyê ku civakê ji davê der xwe li ser civakê bûye axa bek, bûye kapîtalîst. Îca civak ji wan dizina re êdî dibêje îşte waya burjuva ye, xwedî jiyaneke pir nazîk e, nizanim pir kibar in. Îşte van însanna çawa centîlmen in, pênaseyên wisa ji bo wan tên kirin. Yanî çawa em bêjin yanî maskeyeke wisa xweşik rûyê wan de ye ema di bin wê maskeyê de canawarekî pir darindeyekî pir mezin heye yanî bi rûyê te dikene ema di binî de esasê xwe de yekî ku xwîna te dimêje vampîrekî xwîna însanan dimêje heye. Çareya vê çi ye? Yanî esasê xwe de çareya vê çi ye? Çareya vê tu ekonomiyê jî endustriyê jî di pirsa we de jî hebû yanî em ê çawa aborî krîzê vê krîzê derbas bikîn? Çareya vê ye tu aboriyê jî endustriyê jî hinekî bi awayekî ekolojîk bigirî dest. Yanî destpêkê komînal piştre jî ew pêwîst e ekolojîk be. Yanî ekolojîk bû dema ekolojîk bû yek wê xwezayê jî xira neke ema xweza yek jî xweza civakê ye yanî. Wê civakbûyînê jî xira neke. Yanî yek xweza yekemîn xwezayê giştî, dudo xwezayê civakî. Yanî civakê civakbûyînê bi xwe pêwîst e xira neke ekonomî û endustrî. Zaten di modernîteya demokratîk ku em dixwazin ava bikin de îro roj roj kêlî kêlî em ava dikin de ancak ekonomî wateyê xwe esasî bigire. Çunke ekonomî karê berdewamkirina jiyanê ye. Em dixwazin çi ava bikin? Komînan ava bikin. Modernîteya demokratîk xwe dispêre komînan. Ew komîn wê çi bike? Wê pêwîstiyên xwe yên jiyanî pêk bîne. Çi pêwîstiyên wê jiyanî hebin. Wekî pênaseya aboriyê me kirî çi bû? Pêwîstiyên xwe yê jiyanî pêk anîn bû. Yanî aslında karê komîna yê esasî ekonomî bi xwe ye. Wê ekonomiyê xwe bike. Polîtîkayê xwe jî esasî xwe li ser ekonomiyê bike. Polîtîka jî li ser ekonomiyê bibe. Demokrasiyê xwe jî li ser esasî ekonomiyê bimeşîne. Niha carna rexne tê dibêje me pergal ava kiriye, em dimeşînin, taybet ji bo Rojava tê gotin, ema alî wê ekonomiyê zayîf e. Rast e. Di çi çerçeveyê de tê gotin em fêm dikin. Na. Aliyekî wê kem heye, ew çi ye? Nava pergala bi xwe li ser esasê ekonomî ye. Tu komînekê ava bike, tu li pêşiyê li ber sîstema ekonomiyê vedikî. Ji ber ku me komîn zayîf ava kirine veyahûd me tam ava nekiriye, em alî wê ekonomî nabînin. Em alî wê ekonomî çawa fêm dikin? Em dibêjin îşte însan biçin jê re karekî bibînim. Ew îşte Dîsa mijarên debarê alî aborî de yê alî pere mera de tê fikirandin. Na, di sîstema me de mesela li Îsraîlê mînaka kibûtse heye. Li wir pere tune ne. Di sîstema me de jî pêwîst e pere tune be yanî ne ku ji giştî ji holê rakirin. Me got, yek dewlet yek demokrasî. Demekî li hemberî ve mijara ekonomî de jî çi heye? Mijara komîn ekonomiya komînal jî hebe. Mixabin ekonomiya yekdestdarî jî hebe. Mixabin kapîtalîzme hebe, em nikarin di rojekê de hemû kapîtalîzmê têk bibin. Ji xwe zaten me got çima dewlet em nikarin carekê de têk bibin? Dewlet, îqtîdar, kapîtalîzm û eskerî, îdeolojiya wê wana giştî bi hev ve girêdayî ne. Em nikarin rojekê de wana hemûyan ji holê rakin. Feqet em dikarin aboriya xwe yê xweser di civaka xwe de, di nav civaka xwe de ava bikin. Yanî rê û rêbazê wê pir in. Em dikarin vê ya ava bikin. Ji ber vê a esasî em ekonomiya xwe di nava civaka xwe de li ser esasê komîn ava bikin. Ha rêbaza wê yê din çi ye? Mesela em dikarin wekî navberê de pergaleke navberî em dikarin kooperatîf ava bikin. Mesela kooperatîf çi dike? Sermaye, desthilatdarî, sermayedarî, kapîtalîzm çi dike? Hemû aboriyê navendî dike. Însanan dibe di fabrîkayekê de dide karkirin, bi xwe ve gire dide. Kooperatîf çi ye? Kooperatîf tu hevdu piştgiriyê didî hevdu, berhemanîneke civakî pêş dixînî. Mesela bêjin komek civakek li cihekî, li heremekî kom dibin, li ser esasê berhemekî ji xwe re kooperatîfekê ava dikin. Esasê xwe de ji roja me îro de pêwîst e jin veye pir zêde bike û dikin jî. Ê ku dikin ê serkeftî jî bibe. Çunke me got ekonomîstiyê destpêkê jî ê ekonomî afirandî jî jin e. Kooperatîf dikarin vî çi dikin mesela? Yek, zext û tundiya kapîtalîzmê li ser xwe kem dikin. Kooperatîf ji vê ve baş e. Dudo, karê diçe dest yekdestdaran, kapîtalîstan ji dest wan digire, wî karî di nav xwe de digire. Yanî di civaka xwe de, di civata xwe de belav dike. Ew jî baş e. Ji bo vê yê kooperatîf pergaleke baş e. Û kooperatîf eger wekî xwe baş rêxistin kir, dikare civakbûyîneke xweş jî pêş bixîne. Mesela me Kubîts mînak dan, Kubîts rengekî civakbûyînê qomînê ye. Em pergala xwe yê Rojava dikarin mînak bidin. Li Rojavayê jî kooperatîfa me ava bibe, em dikarin li dor wê kooperatîfî jiyana xwe komînal jî ava bikin. Em dikarin rojane polîtîkayê xwe jî pêş bixînin. Komîna xwe jî ava bikin. Ew gela nabe karker. Nabe karker. Yê karê xwe bike, yê keda xwe bide, ema nabe karkerê yekî xwe. Ê eger îlla em bêjin karker ê bibe karkerê xwe bi xwe. Ê bibe karkerê civata xwe, bi vî rengî ekonomiyê wisa wê baş bimeşîne. Niha di modernîteya demokratîk de Esas ekonomî yanî rengekî wê çi heye li ser esasê kar nayê meşandin. Ne ew girîng e li ser esasê kar nayê meşandin û taybetî jî ahlaq û polîtîkaya cîvakê li ser aboriyê dikare bê meşandin. Dîsa me got çi di me marksîzm dema rexne kir me tiştê gotibû me got di marksîzmê de metalaşma heye. Metabûyîn heye. Yanî nirxa ku te ava te berhem aniye tu wê yê difiroşî yanî dikî mijara kirîn û firotinê. Di ekonomiya em pêş bixînin de ekonomiyê wek çare em dikarin em difikirin û pêşniyar dikin de çi heye? Em nirxa bikaranînê esas digirin. Nirxa bikaranînê. Yanî tiştek ji bo pêwîstiyekî tê bikaranîn. Ji bo wê ye yanî ser esasê mesrefa wê ne û a din jî paylaşim yanî li ser parvekirinê esasê parvekirinê ekonomiya me de vaye heye. Niha dema vana bûn wê demê qitliq pêş nakeve. Qitliq pêş nakeve çunkî ê qitliqê pêş dixîne me gava din jî got mantiqê krîza û xwe ser krîza dayîne jiyankirina a kapîtalîzmê ye. Qitliq di vê pergalê de pêş nakeve. Birçîbûn jî pêş nakeve. We di pirsa xwe de got ku ew qas birçîbûn heye sedem herî işte we pergala kapîtalîst e. Çunkî însana hineke birçî bike, ji xwe re bike kole, ew pergala li ser wê ye. Birçî bike mecbûrî xwe bike. Niha em bêjin 1000 lîrayî dide karkerekî. Hinek pêwîst e birçî bin ku wî karkerî serî rakir wê bide aliyekî ji yê birçî re bêje ma tu dixwazî birçî bimînî bi 1000 lîrayî jiyan bikî. Ew jî dibêje ji birçîbûyînê her xweştir e. Tê bi hezarî ew jî. Heta bi hezarî ne heysidî kar dike. Hinek din erzantir. Kapitalîst hinek din zêde kar dike. Yani pergalek wisa ava kirine. Niha em mînake veye bidin yani bêkarhiştin çawa bûye. Niha hemû tiştên em dibînin navê şîrketê li Amerîkayê, li Avrupayê. Ema tu pişta wê dizivirnî dibêjî kur hatiye berhemanîn ama dibêje Rojhilata Navîn e û Asyayê dûr e. Malezya ye, Tayland e, çi ye? Hemû jin in. Bi 10 dolara, bi 20 dolara, ne 100 dolarî jî, bi rastî jî bi pereyekî pir pir kem. Yani em dema dibêjin 10 20 dolar roje dolarekê, roje dolarekî li şert û mercên Tirkiye li Başûrê Kurdistanê însan nikare çayekê vexwe. Bi van bi vê berhemê jinan dixin fabrîka, li fabrîkayê jî her yek jin belkî însana di vîdeo de jî temaşe kirine dîtine her yek jin wekî makîneyekî tenê karekî dike. Yani însana ji civakbûyîna di wê derê fabrîkayê jî mekaneke civakbûyînê ye yani li fabrîkayê jî îşçî tên gel hevdu karker hevdu re niqaş dikin civatekê pêş dixînin ew jî ji holê rakirine. Her yek bûye parçeyekî makîneyekî hemû keda jina ye çunkî hîn erzan e. Hîn erzan e. Di malê de zaten keda wê ye nayê dîtin dema hat jî işte bi vê rengekî erzan ew hemû berhemên kapitalîst bi ava dikin bi keda jinê ya herî erzan pêş dikeve. Yani ew me ser esasê birçîbûyînê ku bêkariya ku bi rastî li ser pişta jinê ew kapitalîst xwe dewlemend dikin li ser vê bergalê diçe. Niha me ekonomiya komîne pêş xist vaye ji holê radibe. Mirin jî wê kem bibe. Bi rastî rojane tenê ên fabrîkayên zarokên dimirin her welatî bi sedan in. Rojane karkerên dimirin di kar de bi sedan bi hezaran tên salê bi hezaran karker dimirin. Îca ew ê dinê wane ê di nava fabrîka û kar de ne. Mirinên kapitalîst dibe sedem giştiya nabêjin. Fakat tenê wana bi hezaran in. Pêşiyê wana ancak bi ekonomiyeke komînal bê girtin. Ne wisa be mixabin pêşiyê van tiştina bi tu cara nayê girtin. Ji ber wê kapîtalîzmê em dîsa dîsa dubare bêjin dijberî ekonomiya em pêwîst e penase bikin. Ew pergaleke dijberî ekonomiyê ye. Ew pergaleke yekdestdariyê, pergaleke a dewletê ye bi hêza îqtidarê destdanîna ser kede ji bo wê aboriyeke komînal em ê pêş bixînin. Aboriyeke komînal de me gava din jî got metabûyîn tune, qulanim değerî me got yanî nirxa bi karanînê esas e û bi rastî jî însan dema difikire di civakê de jî vaya pir heye. Çare vegera civakbûyînê ye. Niha em li gundê xwe bifikirin. Bi rastî jî di gundan de yek kesek tune ku mesela gundiyek belkî di gundê we bi xwe jî hebe, yên guhdar dikin di gundê wan jî hebe. Dema gundiyek erdekî, ciyekî diçîne çend parçe xwe em bêjin balcanekî, xiyarekî tişte nizanim petexekî tiştekî davêje dibêje va rêza ji rêwiyên di gelekê terla me re erdê me re derbas dibin. Heqê çav jê re vediqetîne. Yek gundiyek dara xwe, dara fekiya xwe dema berhema wê digire diweşîne destpêkê yek para cîrana dikişîne. Bêje heqê çavê wan e. Peki kapitalîst tu cara wê dike di civakê de ew tune bi rastî jî. Yanî çare di civakê de heye. Mesela cîranê me hebû, mesela dara wan a qaysiyê hebû. Dema dareke tenê bû. Diweşandin destpêkê li cîrana bala dikir, zuha dikir, hişk dikir, para xwe re dikir, a hişk kir jî meze dikirin çavê xwe meze dikirin zêde ew jî li cîrana bala dikir. Digot yanî ji xwezayê av zêde be yanî. Li cîrana bela dikirin. Em ji vê çandê hatine. Me dîtiye mesela li gundekî ava wê pirsgirêke erdê wê keme gundî kom bûne bi hev re. Ciyek çêkirine berhemê xwe wisa anîne. A xweş ew e. Ha belkî bêjin ku işte tiştê teknolojîk em ê çawa biafirînin. Rast e. Em dikarin wê jî bi rengê bê ku însana dagir bikî, bê ku bi armanca kar, bê ku bi rengê çavbirçî bûyîn, bi çavbirçî bûyîne hereketkirinê em dikarin wan jî bikin. Em ne li hemberî teknolojiyê ne. Em ne li hemberî fabrîkayan e jî, teknîkê ne jî bi vî rengî. Em dikarin bikin. Hema fabrîkayê xweza qirêj neke. Fabrîkayê ku civakbûyîna wekî gava din me gotî ji holê raneke. Em ne li hemberî ve ne. Em ne li hemberî teknîkê giştî ne jî. Teknîka ku civak bi xwe pêş dixîne, karê xwe pê hêsan dike, em ne li hemberî ve ne. Ê ku nebûye amûrî desthilatdaran, ê ku nebûye amûrî kapîtalîst em ne li hemberî ve ne. Civak dikare veye bike. Me got ya, quralê me esasî çi ye? Ekolojîk bûyîne. Çareya me jî çi ye? Rêbertî dibêje ekotopluluk. Civakên ekonomîk. Çare ev e. Ekotopluluk. Niha Rêbertî dibêje di pergala me de mulkiyeta taybet û mulkiyeta giştî tune. Hema parêznameyê de ciyekî de jî Rêbertî dibêje wê mulkiyeta hebe bila veye wekî nakokî nayê fêmkirin. Me gava din got du pergal bi hev re jiyan dikin. Ji ber wê mulkiyeta hebe. Mulkiyeta me di beşa din de jî got. Tucarê biçûk jî, esnaf jî mulkiyeta wan em wekî pirsgirêk nabînin. Ger ku li hemberî civakbûyînê wê mulkiyetê bi kar nayîne em ne li hemberî we ne. Feqet em mulkiyeteke civakî esas digirin. Mulkiyet aîdî civatekê bi, civakeke topluluk dibêjin tirkî de. Yani giştî civakê ne, ê civakekê bi, mulkiyeta wan bi. Bi hev re bidin bîstînin. Bi hev re berhem bînin, bi hev re xerc bikin. Eger ew pêş bikeve, bi rastî jî mijara ekonomiyê baş di komînan de bê fêmkirin, li ser wê esasê dikarin malbata heyî jî baş bi rêve bibin. Çimkî malbata heyî çi ye? Teng e. Bi xwe bi xwe sinor kiriye. Li ser mulkiyeta xwe, xwe ser ser mulkiyeta taybet xwe ava kiriye. Mulkiyet bibe a top civakekî wê gavê malbat jî ew nabe. Teng nabe. Dibêjin ya dar aile, çekirdek aile. Ê niha mesela em mînakekî civakê dibidin. Hinek mal hene çar pênc bira, xwişk û ew in li dora dayikekî, li dora kal û pîrekî kom dibin. Hemû tiştê xwe bi hev re dikin. Li wê derê zarok ne diyar ê kujan xwişk û birayî ne. Hema mesela me pir mînak dîtine. Guhdarvanê me jî derdorê xwe de belkî bi xwe jî jiyan kirine. Bi pismamê xwe ve li eynî malê di ciyekî de razayî. Pismam li mala wan e, mala wan ew wan ne diyar e. Zarokên zarok giştî ê malekê ne. Rojekê li wê malê, rojekê li wê malê, rojekê wî karî nabêje zaroka min e. Çunkî bi hev re jiyan dikine ya. Erê ew malbatek e. Malbateke fireh e. Feqet erê eger civak be civak jî dikare wisa bike. Civak jî dikare wisa bike. Wê gavê zilam nikare li ser jinê îqtîdara xwe bisepîne. Wekî dewletekî li ser jinê bandor bike. Mal jî zarokê xwe nake malê xwe. Wê wê civakê bibe. Ji ber wê ji bo komînan mijara ekonomiyê, li ser ekonomiyê xwe rêxistinkirin mijarek bi rastî jî pir esasî ye. Eger va bû civak hevdu diparêze. Wê zarokên xwe mesela bi hev bidin xwendin. Heta gorî nêrîna min pêwîst nake ji bo bişînin dibistanan jî. Dikarin bi xwe jî bidin xwendin. Dikarin mamosteyekî tiştek yekî zana ji derve de jî peyda bikin bînin pê bidin fêrkirin. Mînakê van di civakê de jî hene. Dikarin berê di çîrokên Rûsa de hene, murebiyetên ê Tirka de jî hene. Yanî yê ku tê perwerde dike bi erebiyê pê, ê tê perwerde dike wana tên zarokan perwerde dikin yanî. Bi vî rengî ji civak jî dikare mamosteyên xwe jî nav xwe derxîne. Feqet a esasî çi ye? Dora komînê ekonomiyeke komînal avakirin e. Di pergala me de me got em dikarin wê yê dubare bikin em ekonomiyê wekî qanûna komînê esas digirin ekonomiyê. Em komînê jî bê ekonomî nikarin bifikirin. Çareyê ku em pêşkêş bikin jî ekonomiya li ser esasê komînalbûyînê ye. Ancak çare bi vî rengî tê. Belkî di axaftina me de me behsa pere çawa nizanim nirxa wê bilind dibe. İşte me bankaya navendî Ewropa nizanim çawa faîzê zêde dike, çi bandorên çawa dike. Ew mijarên reqemê ne ê rexneyan e. Esas pêwîst e em bi civakbûyînê we bigirin dest û dîrokî bigirin dest. Civakbûyîn û dîrokî. Nêzîkatiya me sosyolojîk, sosyolojî dîrokîkirin jî di vê çerçeveyê de ye. Mijara rêbertî taybet di vê beşê de Marx rexne dike jî ev e. Çû ekonomî polîtîk wekî meşrû kir va nêzîkatiya, a duyemîn jî bi nêzîkatiyeke pozîtîvîst girt dest, nehişt ku em berfireh li vê mijarê yanî ne ku pêşî girtiye feqet ew nêzîkatî wekî nêzîkatiyeke dogmatîk pêş ket nehişt ku em vê mijarê derbas bikin. Ji bo wê jî wekî akademiyan pêwîst em vê mijarê bi giştî niqaş bikin, taybet jî mijara zanistê de em vê baş niqaş bikin. Aborî ne kapîtalîzm e, aborî tiştekî komînal e, tiştekî bi civakbûyînê ve girêdayî, tiştekî hebûnî ye, varoluşsal e. Li ser vê esasê pêwîst e em zanistê pêş bixînin ku em çareyên di vê mijarê de biafirînin. Heval Xebat hûn mêvanê me yê xeleka vê carê bûn. Berî ku em bernama xwe bi dawî bikin heger peyamekî we hebe hûn bixwazibin ji bo guhdara ragihînin bi bernama me kerem bikin. Bi rastî ji tiştên pêwîst yanî qesî zanîna xwe me anî ziman feqet 2005 bû ne şaş bim Rêber Apo got ê ku bê komîn be ne rê hevalê min e û wekî talîmat jî ji her kesî re gotibû herin ser kar. Me jî got yanî li hemberî karkerbûyînê bisekin ama Rêbertî got çi biçin ser kar. Pêwîst e ji bo komîn avakirinê em biçin ser kar. Heval Xebat ji bo beşdarbûna em spas dikin. Ez jî spas dikim. Berê guhdarên hêja em vê carê jî gihîştin dawiya xeleka bernama xwe ya vê carê heta carekê dinê bimîn di xêr û xweşiyê de dem baş.